Birêz Kamîran Haco, Serokê Ofîsa Peywendiyên Derve ya Encûmena Niştimaniya ku li Sûriye ENKS'ê li Stockholmê dê digel me da bîtin. Birêz Kamîran, roj baş tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Hin jî dizanin ku ev roj careka din Hewlêr bûye navenda lêknizîkkirina dengên nerazî yan jî çareserkirina kêşe û aloziyan bi taybetî li Sûriyeyê û Rojavayê Kurdistanê. Wekû ENKS heta çend hîviya we yanî hink bi hîvî ne ku Hewlêr van kêşane dê çareser ket yan ev aloziye li Hewlêrê dê hên çareserkirin? Roj baş. Bêguman Hewlêr yanî layîqê vî karî ye û cenabê serok û partî bi giştî û ewna ji roja roj ve piştgirê miletê Kurd in ne bi tenê Rojavayê Kurdistanê li hemû parçeyê dî Kurdistanê. Lê û texmîna min wê roleke gelekî giring leyzin. Yanî giraniya Kurdistanê ya siyasî, diplomasî, aborî, cihê wê ciyosiyasî evna hemû dibina piştgir ji bo çareseriya pirsa Kurdî weke min gotî ne bi tenê li Rojavayê Kurdistanê li aliyê dî jî. Lê divê em zanibin Ne bi tenê Kurdistan lêstikvana di vê weke bê lêstika heyî di herêmê de. Hêzên navnetewî hene, hêzên herêmî hene. Ev hemû xwedî bandor in. Ji ber wê jî hebûna Kurdistanê bi giraniya xwe wê karibê bihêlê ku Kurd nebê xwedî bin. Zor baş e. Kak Kameran, tu bi xwe dizanî niha cenabê Serok Barzanî di kombonê de digel Tom Barak û guftûgoyên serekiyên kombonê jî gotûbêjkirina ev girjî û aloziyên vê dawiyê ne yên Sûriyeyê taybet yên Helebê. Herweha biryar e piştî kombona Tom Barakî şandiyê taybetê Trumpî digel Mezlûm Ebdê jî kom bibîtin li ser heman mijarê. Ev rolê hekîmaneyê cenabê Serok Barzanî hink çawa dinirxînin ji bo çareserkirina van kêşan, ji bo berqerarkirina aştiyê û li hemiyê giringtir ji bo parastina mafên Kurdan li Sûriyeyê? Kirina min berî kêlîkê jî got yani cenabê Serok ji roja roj ve ji destpêka aloziyên Sûriya ve di vê meselê de beşdar e. Yanî hem ji aliyê nêzîkkirina hêzên Kurdî li wê derê hem jî bi giraniya xwe di hemû carê ku zordariyek û zehmetiyek hatiye pêşiya miletê Kurd, Kurdistana Sûriya, Cenabê Serok tevlî vê meselê bûye. Niha jî ê min di baweriya min de weke niha te kerem kirî bi hikmeta xwe, bi giraniya xwe, bi zanebûna xwe wê karibê roleke gelekî pozîtîf bileyzê ji aliyê yanî ji kêmayî ve ew çi dibêje de misdaqiyet yanî yekî weke cenabê Serok gotina wî gotineke cihê xwe digirê li cem her kesî. Heke Amerîka bê, heke Tirkiye bê, heke hêzên dî yên yên esasî di pirsa Kurdistana Sûriya de cihê wî û giraniya wî û gotina wî na texmîna me wê Baş e. wê tesîreke gelekî pozîtîf wê bide ji bo çareserkirina Kak pirsê. Kameran, zor baş e. Kewate hin di wê baweriyê de ne weke enekese ku li Hewlêrê gerentiyek bihê dayîn, Êtir temam xwe vekşandina hêzên Hesedê ji Dêr Hafir û Şêx Meqsûd û Eşrefiye û yanî careka dîke eve dûmahîka aloziyan bîtin, dûmahîka beriyêkeftinan bîn li Sûriyeyê. Yanî hin di wê bawerê de ne ku ev gerentiye li Hewlêrê bibine pêgehên avakirina aştiyê li Sûriyeyê. Na na wina rast e, wina tiştekî dirist e bes em nizanin rexê dî çilo difikirin. Yanî em baweriya me bi Hewlêrê heye ku garantîkê 100% lê gelo desthilata Sûrî ya nû û hêzên navnetewî bi tenê ku ji Dêrhafir derketin êdî wê wê razî bin? Ev na pirseke giring e. Ji ber gelek herêmê dî hene yê ku erebî ne wê gelo wê qebûl kin ku di destê Desthilateke Kurdî de bimênê nemênê ez nizanim wê li Hewlêrê çi ser va meseleyê axaftin. Lê Hewlêr weka carkî dî dubare dikim Hewlêr 100% wextê tên li wê derê civîn tê kirin ji ber giraniya Hewlêrê û rastbûna Hewlêrê û dizanin yanî Kurd jî dizanin Hewlêr. Bazara ser wan nakî. Ji ber wê niha hem Emrîka hem terefê Qesed hatine li Hewlêrê danûstandina dikin. Dimêne bêje desthilata Sûrî ew ê çilo danûstandin pê re yê kirin, kî li wê derê wa temsîl dike, Tirkiye di vê meseleyê de vê çilo ew kirin. Ev mesele hemû niha ez nizanim çawa ne bi tenê em dizanin civînek ser mistewa Qesed û Emrîkî el vê dihê. Baş e hin di wê bawerê de ne ku Tom Barakî yanî axiftina temamiya Sûriyeyê û Tirkiyeyê li cem wî hebîtin yanî çareser di destê wî de bîtin. Weke te got em nizanîn aliyê din çawa difikirîtin di vê babetî de. Yanî Tom Barak kariye Emrîka ev hêze ye ku şêtin hem Sûriyeyê hem Tirkiyeyê di vê yekê de razî biketin û axiftin axiftina wan bîtin. Ê Amerîka bêguman em tev de dizanin bê giraniyayê çawa ye. Lê Amerîka di Sûriya de heta weke niha dixwaze balansekê di navbera Îsraîl û Tirkiya de çêkê. Û em tev de dizanin li Parîs heta derecekê îtifaqek hate kirin ku Tirkiya li bakurê Sûriya berjewendiyê wê bêne parastin û li Qublet jî berjewendiyê Îsraîl bêne parastin. Wê ser wî esasî ev karê kirin yan wê tişt nedî, guhertin nedî têne kirin ez nizanim. Lê bi nisbet desthilata Sûrî bê goman Emrîkî çi ji wan re bêjin wê bikin. Ji ber ew bi xwe yanî tiştê wayî sereke çi dibêjine de weke bê rewabûna xwe di mesela Weke mikurhatina derva ava kirina. Yanî Emrîka yek ji dewletên sereke ya ku niha piştgiriya desthilata Sûrî dike. Ji ber vê jî texmîna me desthilat wê bêçare bê di vê meseleyê de. Lê dimênê weke min gotiye ev faktorê dî yê herêmî wê çiqasî Emrîkî karibin balansê di nav wa de bikin, wê fişarê bêhtir li kîjan alî bikin ji ber her du alî jî ji wa re gelkî giring in. Baş e. Duhî Ehmed Şerî mersûmek derxist. Yanî taybet bû bi Kurdan û mafên Kurdan. Yanî ev derxistina vê mersûmê di vê tewqîtê de amajeyek bû ji bo kombûna evro, niyetpaqijiyek bû ji bo vê çendê ku îtir serokatiya Sûriyeyê ya mijin hikûmeta nû a Sûriyeyê hiç kêşe digel Kurdan niye? Ez nikarim bersivê bidim ji aliyê wa ve lê bêguman yanî di siyasetê de tu nikarî tişta ji hevdu veqetênê. Yanî ji weke namekê bû berî va civîna wana yan jî namek bû miqabilî vekişandina Dêrhafir yan jî esasen xwe hazir kirine ji bo mafna bidine Kurdan. Ev hemû faktor in mirov kare pê mijûl bibe. Lê gaveke dirist e û yanî di riya rast de ye. Zor baş e. Kak Kameran eger dawî pirs eve bîtin yanî ew xwe vekşandina hêzên HSD ji Dêr Hafir û Mesken û Eşrefiye û Şêx Meqsûd tiştekî baş bû. Yanî hîk weke Encûmena Niştimanê Kurd li Sûriya ENKSî digel vê yekê bû ku HSD xwe vekşînîtin va navçana radestî Supayê Erebî Sûrî biketin. Niha tiştekî fermî ji aliyê encûmenê ve nîne lê ez xwe baweriya xwe bêjim ê min baweriya min de çikî rast bû. Herêmên ku piraniya we ereb in û ew in ez ti manê nabînim ku kurd li wê derê desthilat bin û ew bin. Lê kurd karin fêdê jê bikin wextê vekişin di bazarekê baştir bikin ji boyî mafê kurda di Sûriya de. Hîç faydeyek kiriye kak Kameran ew xwe vekişandina? Ez ez nizanim. Yanî ti agahiyê min ji vê meseleyê nîne. Beriya niha min Me hêvî heye. Beriya niha min vîdeolek hebû li ser xwe vekişandina hêzên HSD'ê ji 2015 heta niha yanî şeş heft cihan xwe vekişandiye li Efrînê, li Serêkanî, li Şehbayê, li Minbicê, li Eşrefiye yanî van cihane xwe vekişandiye. Yanî hîç îstîfadeyek kiriye xwe ji vê vekişandinê? Yani gelek ji wana ne bi yani xwe vekişandiye. Hat zorê hatiye derxistin heta. Yani divê mirov bi şer hate derxistin ji Efrînê ne bi xwe vekişandiye. Hê radest kirîne yanî. Erê yani divê lazima lazima madem di wextekî de zanê Emrîkiya ji wa re got hinek herêma bike destê xwe de ji ber şerê DAIŞ wana. Niha ew rewş hatiye guhartin. Heger nikaribin Vê vê rewşa nû bixwênin êm texmîna me em hemû xisarê deynin. Baş e got ti wextê xwe vekişênê ji vê herêmê yan ji herêma dî tim qambilî vena maf naw bikê. Lê behweriyek hebe ku bi şer mafê Kurda bê standin yê min texmîna min nirxandineke şaş e. Zirara wê bêhtir e ji fêda wê na. Em zanibin bi hostayî çawa karibin fêdê ji vê rewşa nû bikin. Baş e. Ne em Kak Kameran. miqarsiyê bikin. Ez derbarê ev mersûma şevêdîkê Ehmed Şer'î derxistî taybet bi mafên Kurdan. Boçî Encûmena Niştimaniya Kurd ENKS heta niha hîç daxuaniyek nebûye. Rêveberiya Xweser dibêjtê ne bi dilê me ye. Ev e yanî me têr naketin, mafên destpêkî ne. Boçî we hîç daxuaniyek nebûye fermî wek ku Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriye ENKS li ser vê mersûmê. Bi dilê we niye? Lê bi texmîna min wê derkeve, 100% wê derkeve. Ne ku yanî texmîn, 100% wê derkeve. Lê ez dîsa dibêjim ne fermî, ez dibêjim bi dilê me ya gaveke baş a, di riya rast de ya. Lê tiştê dî hene ku ku mirov ser biaxive. Yek ji wan a ev yanî lazim e xebat bê kirin ev bikevine destûrê de. Ev destpêka mikurhatina qebûlkirina nasnama kurdî ye yanî kurda ye. Cara pêşî ya ji wextê dewleta Sûrî çêbûye 100 sal bêtir, roke bi tenê jî ne mersûmekî halo, ne qanûnek, ne ne destûrê de, ne derveyî destûrê tiştek bi vî rengî nehatiye kirin. Lê gelo temam e nexêr. Yanî hem kêmayî di mersûmê de hene hinek tişt in û hem jî weke min gotî lazim e ev mesele bikevina destûrê de bi awayekî dî û hem jî divê mafê siyasî yê Kurda bêne bêne misewgerkirin. Yanî gelek xalê dî hene mirov ser biaxive lê mesela ku Tamam. dîsa ez dibêjim ji 100 salî ve cara pêşiya em dibînin tiştek bi navê qanûnê derdikeve ku mikurtê ku Sûriya pirnetew e, mikurtê ku nasnama Kurdî heye, mikurtê ku Kurdan e. Zor baş e. Birêz Kameran Haco, Serokê Ofîsa Peywendiyên Derve ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriye ENKS'ê ku ji Stockholmê şêweyekî rasta xwe digel me dabû. Gelekî spas mamostayên her hebin.